Silav gelê xwetabiyan. Em dê wana virke dest pê keyn temamkirina pişka duwê ji bendê duwê ku ew jî babetê saxletên komkirinê bû. Di wana borî de me behsî babetê nizimbûna helma pestanê kir û her wisa me behsî babetê nizimbûna pila bestinê kir ku ew jî me du nimûnên bîrkarî jî li ser şirove kirin. Di vê wana evrûke de em dê dest bi şirovekirina babetê berzbûna pila kelînê keyn. Gelê qutabiyan, berî em dest bi şirovekirina babetê berzbûna pila kelînê bikeyn, divêtin em bizanîn aya pila kelînê çi ye. Pila kelîna her şilekî, ew pila germî ye, demê helme pestana ewî şilî di pilayeka germiya diyarkirî de yeksan bîtin di pestana keşî. Lewma guhorîn di helme pestanê de bîte egerekî guhorîneka yawer digel pila kelîna her şileyekî. Gelê qutabiyan, berzbûna plakelînê ku dihête peymakirin bi delta TB û ev berzbûna plakelînê dihête niyasîn ku ew cidahiyet navbera plakelîna tiwênerekê xawên anku yê paqij û gêrawê tiwawê neelektrolîtî di ewî tiwênerî de hebîtin û bihayê berzbûna plakelînê rastewane hevrêj e digel xestiya molalî ya ewî gêrawey anku em çend xestiya molalî ya gêrawey zêde bikeyn Dê pilakelîna vî gêrawey jî dê zêdetir lê hêtin. Heger em nimûne werbigirîn, bo nimûne av. Heger em werbigirîn wek twênerekê xwawên ku di 100 pilê silîzî de dikelîtin. Belê demê em dihên tuawekê ne elektrolîtî wekî şekirê em di nav de bihelînîn, çend em bi ra şekirê di nav de zêde keyn, dê xestiya molaliya vî gêrawey zêde bîtin. Û her çend xestiya molalî zêde bîtin, dê pilakelîna vî gêrawey jî zêdetir lê hêt. Gelê qutabiyan, her gêrawekê avê yê tuwawekê ne elektrolîtî tê de bîtin, pila kelîna wî dê pitir bîtin ji pila kelîna avê. Me got gêrawê avê ku eger twêner av bîtin. Eger em bên nimûne werbigirîn, me êk kîlograma avê hebîtin û em bên êk mola şekirê di nav vê êk kîlograma avê de bihelînîn, dê gêrawek bo me peyda bîtin ku xestiya wî êk molalîtî ye. Dê guherîn pila kelînê de çi bîtin bi rêja 0.51 pilêt silîzî. Anku ev gêra hemî pêk ve pila kelînayê dibîte 100.51 pilê silîzî. Belê demê em bên du molit vî tiwawê ne elektrolîtî di nav êk kîlogram avê de bihelînîn dê xestiya vî gêra wey bîte du molalitî. Vî şêweyî ew guherîna di pila kelînê jî de çêdibîtin dê lêkdanî du bîtin. Anku dibîte êk point 02. Vî demî de dê pila kelîna vî gêraweyî bîte 101 point 02. Gelê qutabiyan, ev guherîna di pila kelînê de çêdibîtin ya girêdaye bi curê tiwênerî ve. Anku eger em li cihê avê tiwênerekê dî bi kar bînîn, dibîtin ew guherîna di pila kelînê de çêbîtin Yan pitir bî sifir point 51ê yan kêmtir bî sifir point 51ê. Ev guherîne wekî me gotî ya girêdaye bi corê twênerî ve. Li vir em bijne vê guherînê ya girêdaye bi corê twênerî ve em bijnê cêgirê pilakelîna molalî anku dê te hêmakirin bi KB. Pênasa cêgirê pilakelîna molalî dibêjîtin ew bira berzbûna pilakelîna twênerekî ye di gêrawayekî de ku xestiya wî êk molalîtî bîtin û tiwawekê ne firokê ne elektrolîtî tê de bîtin. Anku raman pê ew e cêgirê pila kelîna molalî tinê bo gêrawe ye li demê xestiya êk molalîtî de. Gelê qutabiyan, bo diyarkirina bihayê berzbûna pila kelînê me yasayeke heye yasa me jî dibijîtin, Delta TB yeksan e bi KB lêkdanî xestiya molalî ya gêraweyî. Ku delta TB bi yeka silîzî ye û divêtin bireka mucebî çikî berz bûne û her wisa KB jî divêtin bireka mucebî tin û bi yeka pile ser molalîtî çikî ew ya diyarkirî ye bo êk molalîtiyê û her wisa xestiya molalîtî jî ku bi yeka molalîtî ye. Belê hindek caran pirsiyaran de dibît pilakelîna gêrawey ji me bixwazîtin yan de deme di pirsiyarê de. Em di çawa şeyin bi xwe pirsiyarê dê bi kar înîn bo diyarkirina pilakelînê yan jî bi xwe mifay ji pilakelîna gêraweyî bibînîn. Virê me yasayeka hê dibijîtin. Pilakelîna gêraweyî yeksan e pilakelîna twênerê xawên komkirinî delta TB'yê. Bes virê jî me têbîniyeka hê têbîniya me dibijîtin eger twêner av bo. Li wî demî pilakelîna avê nadete me çikî em zanîn ku bi av di 100 pilê silêzî de dikelîtin. Li wî demî de dê yasa pilakelîna gêraweyî yeksan bîtin 100 komkirinî delta TB. Gelê qutabiyan, em dê li vêrê robîn bi şîkarkirina yek ji nimûneyên pertûka hewe. Nimûneyek me ya heyt bijîtin. Aya bihayê berzbûna plakelîna gêrawekî dibîte çend? Demê em 20.1 gramê tewawekî ne elektrolîtî di nav 400 gramên avê de bihelînîn û baristamolê ya vî tewawê ne elektrolîtî ya daye me ew jî 62 gram sermol e. Destpêkê bo şîkarkirina vê corê pirsiyarê divêtin em bên aya çi biha dayne me û çi biha ji me divê divêt em vana destnîşan bikeyn. Destpêkê Pirsiyarê de ya gotî barista tiwawey 20.1 gram e û barista tiwênerî ku ew jî av e 400 gram e û her wisa barista molî ya tiwawey jî ya daya me ew jî 62 gram ser mol e. Û di pirsiyarê de ya gotî bihayê berzbûna pula kelînê anku delta TB. Da ku em bişên delta TB'ê bi xwe destnîşan bikin divê di me du biha hebin. Ew bihayê di me jî KB ye û molalitî ye. Da em bişên molalitiyê bi xwe destnîşan bikin em pêdivî van her sê birayî ne, barista tiwaweyî, barista tiwênerî û barista moliya Tiwawey, bes divêt em ji bîr nekeyn. Barista twênerî herdem divêtin bi yeka kîlogramê bîtin. Di vêrê de bi yeka gramê ya dayeme anku em dê dabeşî hezarê keyn dê bi me bîte 0.4 kîlogram. Anku van her sê bihaya em şên bi xwe molalitiya vî gêrawey bi xwe destnîşan bikeyn. Ku yasaya molalitiyê me di bendê êkê de wergirtbû ew jî yeksan bû barista tiwawey dabeşî barista moliya tiwawey lêkdanî barista tiwênerî. Pirsiyarê de barista tiwawey ya daya me gelê qutabiyan ku ew jî 20.1 gram e. Û barista moliya tiwawey jî ya daya me 62 gram ser mol e. Lêkdanî, barista twênerî jî ku 400 gram bûn me guhart bi yeka gramê kire kîlogram ew jî bû 0.4 kîlogram. Encamê lêkdan û dabeşkirina van bira dê molalitiya vî gêrayê bo me derkevîtin 0.81 molalitî. Baş e evel vêrê me molalitî zanî. Wekî berî nûke jî me amaje pê kirî. Eger twêner av bîtin keybiya avê bi reka cêgir e ku ew jî 0.51 e. Keybiya avê yeksan e 0.51 pile ser molalitî. Û berî nûke ji me bi xwe bihayê molalitiyê derxist ew jî 0.81 molalitî ye. Bi van her du bihaya em şên bi xwe delta TB'yê destnîşan bikîn. Wekî di yasa delta TB'yê de me behs kirî delta TB yeksan e KB lêkdanî molalitî. KB 0.51 e pile ser molalitî. Lêkdanî molalitî jî 0.81 molalitî ye. Vêrê yeka molalitî dê digel molalitî çît lêkdana her du biran dê di bihayê delta TB'yê bîte 0.41 pile. Gelê qutabiyan, eger em bên vêrê nimûneka dî şîkar bikeyn ser babetê berzbûna plakelînê, bes di vê nimûnê de ya ciyawaz bî ji nimûna dîtir ku barisa tuwawey ya ji me xwestî û plakelîna gêrawey ya daim e. Me li vêrê me pisyareka hê dibijîtin, Bira glîsrolê bi graman çend e? Demê em dihelînîn nav êk kîlograma avê de bo pêkînana gêraweyekî ku plakelîna evî gêrawey 104.5 bîtin. Wekî berê nûke me behs kir me got divêtin em bên ew birên pirsyarê de dayîne me çi ne û ew birên ji me xwestîn çi ne. Li vêrê gelê qutabiyan di pirsyarê de ya ji me xwestî em barista tiwawey diyar bikeyn û pirsyarê de barista Twênerî ku ew jî av e ya daya me ew jî êk kîlogram e. Û her wisa pila kelîna gêrawey ya daya me ku ew jî 104.5 pilê silîzî ne. Gelê qutabiyan divê destpêkê em bên bi xwe pêngavê xwe bizanîn ka aya em di çawa şên ji pila kelîna gêrawey bi xwe barista tiwawey. Destnîşan bikîn. Vêrê em pêdivî sê pêngavayî ne. Destpêkê me pila kelîna gêraweyî ya heyî. Em dişên bi xwe ji pila kelîna gêraweyî bi xwe delta tîbiya gêraweyî bizanîn. Û eger me delta tîbiya gêraweyî zanî û em zanî twênerê me av e, ev delta tîbiye digel bihayê KB'yê em dêşên bi xwe molalitiya gêraweyî zanîn. Û eger me molalitiya gêraweyî zanî, em dê şên bi xwe barista tiwawey destnîşan kên. Bes gelê qutabiyan herdem em bêjine hewe. Eger di pirsiyarê de barista tiwawey da te yan ji te xwest, divê din tu barista moliya tiwawê xwe bizanî. Û li vêrê jî gelê qutabiyan ew tiwawê da me di pirsiyarê de ku ew jî glîserol e. Hêmayê wî jî C3H8O3 ye. Destpêkê divêt em bên barista moliya wî destnîşan bikin. Barista molê ya tiwawey ku ew jî me got C3H8O3 ye. Baş e gelê qutabiyan. Me çend karbon hene? Me sê karbonê tê anku karbon lêkdanî siyê. Komkirin. Me çend gerdîlêt haydrojînî hene? Ew jî heşt in. Dî bi te heşt lêkdanî haydrojîn. Komkirin. Me sê gerdîlêt oksîjînî tên anku dî bi te oksîjîn lêkdanî siyê. Barisêt gerdîlên van her sê tuxman de di pirsyarê de dete hewe. Ku karbon baristewî 12 ye lêkdanî sê, komkirin haydrojîn êk e lêkdanî heşt, komkirin oksîjîn 16 ye ew jî lêkdanî sî ye. Encamê vê xirek du me derkevîtin 92 gram ser mol. Baş e heger em bên li dîf ev plana me bi xwe danayî de em şên ji pila kelîna gêraweyî bi xwe barista tuwaweyî bizanîn. Destpêkê em dihên pêngava êkê. Divêt em bên bi xwe ji pila kelîna gêrawey delta TB'ye bizanîn. Em dê li virê çêkeyn pêngava êkê. Ew jî me yasa pila kelîna gêrawey ya hê ku pila kelîna gêrawey yeksan e 100 komkirinî delta TB. Boçî me gotî 100? Çikî me berî ke têbîniyek got me got eger twêner av bo pila kelîna avê çend e? 100 e. El verê gelê qutabiyan. Pila kelîna gêraweyî di pirsyarê de de me 104.5 e. Yeksan e 100 komkirinî delta TB'yê. Eger em bên bi xwe evê bihayê sedê beyne layê dîtir di me bîte jê birin anku dî bîte 104.5 jê biçît 100 yeksan e delta TB. Encamê jê birina wê di me delta TB yeksan bîtin. 4.5 pilê selîzî. Ev li verê me bi xwe bihayê delta TB'yê zanî. Deyne pêngava duwê. Pêngava duwê çi ye? Em di çawa çin bi xwe ji delta TB'yê molalitiyê zanîn. Ew jî me yasa delta TB'yê hey delta TB yeksan e KB lêkdanî molalitî. Gelê qutabiyan me gote hewe. Cêgirê pila kelîna molalî yê avê ku ew jî 0.51 e divê hîn bi xwe ji ber bikin pirsyarê de nade te hewe. Belê eger me twênerekê heb dîtir hebû dil wî demî bo me ev bihaye ê te destnîşankirin it pirsyarê de. Eger em bên ev bihayê dayne me em bi xwe it yasayê de tewîd bikeyn dê bîte delta TB ku di pirsyarê de daye me me bi xwe derê xistî 4.5 pilê silîzî ne. Û KB jî 0.51 pilê silîzî ser molalitî ye. Lêkdanî me bihayê molalitiyê nîne. Baş eger em bên virê lêkdana navbera KB û molalitiyê hey. Eger em biên bihayê KB'yê beyne layê dî ku dê bîte dabeş anku dê Molalitî yeksan bîtin 4.5 pile dabeşî 0.51 pile ser molalitî. Anku bihayê molalitiyê dê yeksan bîtin 8.8 molalitî. Çike encamê dabeşkirina we dê pile gelek çend 4.5 dabeşî 0.51 dê derkevîtin 8.8 Molalitî. Div dem tên pêngava siyê. Em dê çaşên bi xweş molalitiyê barista tuawey ku ev e jî me di bendê êkê de di pişka siyê de behs kiribû. Pêngava siyê me yasayeka kurt çêkiribû. Ew jî digot barista tuawey yeksan e molalitî lêkdanî. Barista molî ya tiwawey lêkdanî barista tiwênerî. Baş e molalitiya gêrayê me çend e? 8.8 e. Lêkdanî barista molî ya tiwawey jî ku me bi xwe berî nika derixistbû 92 e. Lêkdanî barista tiwênerî jî ku ew êk kîlogram e encamê bo me derkevîtin 810 Gram ev ji li vêrê me barista tiwawey hate diyar kirin.